Parêzer Rûşîn Hindo, Hevseroka Yekîtiya Parêzeran a Herêma Efrînê Şaxa Şehbe li ser derbarê ku binpêkirinên derheqê Rêber Apo dibin ji roja Rêber Apo ji Sûriyeyê derketî heya niha. Zat di sêrî de em dibên ku proja Rêber Apo pê re bûye ku têkoşîna Rêber Apo Kirî ji roja demzirandina pkk de heya niha tekoşînekî em dibên ew rewa ye. Heqê Rêber Apo e. Ema li hemberê dewleta Tirk ku Rêber Apo revandiye bi kompliyek navnetewî tevî rêxistina Gladyoyê hew ku ne rewa ye hew ne heq e. Ji ber ku Rêber Apo her tim Li dûr xwe neriye sekirî Kurdistan bindest e ku pirsgirêkên Rojhilata Navîn çawa çareser nabin, çawa heya niha pirsgirêkên Rojhilata Navîn berdewam kirine, tim lîkolîn kirî çareserî jê re diye. Ber vê jî dewleta Tirk û dagirker bi Hin dewletan re lihevkirin kirî, komplo ser Rêber Apo çêkirine û Rêber Apo binçav kirine. Di 15 Sibatê de 1999 de di metarê Nîrobî de Rêber Apo digirin û derbazî dewleta Tirk dikin, dixînin zîndana Îmraliyê. Ew jî rewşekî pir xirab e di zîndana Îmraliyê de hundirî em bibên behrê de di wir derê de Rêber Apo di rewşekî herî xirab de jiyan dikin. Lê ji roja sifteh de heyanî niha jî Rêber Apo her tim leqwî binpêkirinên derheqê mirovan de hatî. Ji roja sifteh li Sûrê derxistine Rêber Apo, ew jî bi zexta dewleta Tirk li ser Sûrê çêkirî, Rêber Apo ji hundirî Sûrê derxistine, got ti dewleta mafê siyasî nedayî, li cû siyasî nedayî Rêber Apo, binpêkirina herî sifteh e di derheqê Rêber Apo de ji ber ku hev heqina jî Ku Rêber Apo jê mehrûm bîne di em bên zagon û hevpeymanên navdewletî de hene, yek ji wê jî Îlan el Alemî li Hiqûq el Însan tê de xuya dike çawa kesek em bibên îşkence ser gênde hebin ku ji welatê xwe derê herê welatekî din mafê licû siyasî pê din wî. Ya di jî Rêber Apo di hundirî tecrîdê de ye. Ev bûye nêzîk rib qurnî bibe Rêber Apo di zîndanê de ye û her tim jî tecrîd li ser Rêber Apo zêde dibe yanî. Nehêlin Rêber Apo bi em bibin parêzerên xwe re dîtin çêke, nêrin bi mirovê xwe re dîtin çêke. Tuxtir her timî derbazî cem Rêber Apo nabin yanî. Di vir de jî munezemetên navdewletî hene bi karê xwe baş re nebin wek munezemet CPT em bin munezemek rêxistinek navdewletî ye karê wê ku zîndana bişopînê di dewletên de zatê dewleta Tirk jî yek ku jê îmze kiribî li ser vê munezemê CPT. Pêwîst e CPT derbasî Îmraliyê bibe, rewşa Rêber Apo bişopîne pê ku îzin ji dewleta Tirk bibe jî. Lê em se dikin heya niha bêtirî dehe care CPT derbas bûye, raporên xwe çêkiriye ema wê raporine wê biryarine distîne dewleta Tirk wa pêk nîne. Yanê raporên CPT li ser refkê wisa mane pê ku were pêkirin. Em bibên komplo hat çêkirin ser Rêber Apo. Bi di derheqê Rêber Apo de Rêber Apo girtin. Çima vê gava hat avêtin? Ji ber ku fikr û felsefa Rêber Apo ku pê rabûye ne tenê ji gelê Kurd re bî. Eva ji hemû gelên bindest re bî, ji Rojhilata Navî teva re bî. Ev fikra jî dijî fikrê resmaliyetê bî ji ber vê jî dest kirin destê hev de Komplo li ser Rêber Apo çêkir ji ber ku fikr û felsefê Rêber Apo zêde nebê. Lê hîn li hember wê jî Rêber Apo seî fîzîkî girtine kirine zîndanê lê ema ceyalî fikrî de Rêber Apo azad e. Di hundirî zîndanê de jî fikra Rêber Apo hîn hîn tetewur tê de çêbî netewa demokrat bi pêş xist û belavî nav Rojhilata Navî kir. Çima em dibên Rêber Apo derheq? Ji ber ku Rêber Apo xwedan heq ji ber ku ji ber. Em bibên ha qasa milyon Kurd ve rabiye ji ber gelê bindest ve rabiye fikr û felsefeha kiriye xizmeta gelê bindest tevahî. Ji ber vê jî em dibînin hin di nav refên gerîlan de hin jî em bibên piştî şoreşa Rojavayê Kurdistanê em bibînin kesên ji dewleta berê xwe didin nav vê rêxistinê û tên ji ber ku hew jî xwedî daxwaza azadiyê dikin. Fikra Rêber Apo fikrekî azad e xwestî civakek demokrat azad ava bike. Em dibînin li hember vê jî yanê ji ber ku li heza dewletên desthilatdar nehatiye ev komplosa Rêber Apo çêbî heya niha Rêber Apo di zindanê de tecrîd her derê li ser giran dibe. Di bin navê em dibên dibêjin hin înzîbatê de. Di bin vê navê de tecrîd li ser Rêber Apo hîn zêde dibe. Çawa em ê bikin Rêber Apo azad be? Ew gavê azadbûna Rêber Apo ku em bixwazin çi ye? Di serî de jî em bên hîmeyê li mujtemeîyê. Hîmeyê li mujtemeîyê jê re pêwîst e ku gel daxwazê Rêber azadiya Rêber Apo bike. Zatir gava Rêber Apo daxistibîn dadgehê ev jî em bên binpêkirineke derheqê însanekî girtî de di demekî herî kinik de hukmê îdamê ser Rêber Apo derxistin. Lê Dewleta Tirk pişt re hukm vedigerînê dike em bên dirêjiya emrê xwe di zîndanê de bimînê hev jî netîca çi hatiye ew zexta milet li ser dewletê çêkiriye. Yani hîmeyê mujtemeiyê hûn dibînin çi qasa serhildan re bûn, çi qasa muzahere re bûn, çi qasa xelkê xwe da kuştinê û Rêber Apo ji ber vê jî hukm gewirî. Ji ber vê jî em dibên tiştê herî sereke ku Rêber Apo azad bike li hîmeyê li mujtemeiyê ye. Gerek e di hundirî Ewropa de, di vi derê de ger rabin serhildana daxwaza azadiya Rêber Apo bikin. Hîn di hundirî Ewropa de em bibên gel ber xwe hînin tesîrê li ser berlemanên Ewropî bikin, berlemanên Ewropî di sêrî de pkk ji lîsta terorê rakin. Ji ber ku te dî wextê komple hîn zêde bin pir dewleta Rêber Apo daxistin lîsta terorê. Lê piştî ev hîmeyê mujtemeîyê pêş ket, Rêber Apo hin dewleta ji lîsta terorê rakir. Zatê dewleta Tirk jî dibê çi? Yanî sebebek li cem wî heye dibê ma Rêber Apo dibê rêberekî munazemek terorî ye. Ji ber vê jî di serî de gerek Rêber Apo ew pkk ji qaîma terorê were rakirin. Ber vê jî em banga xwe li hemû muhamiyan dikin, her kes çi erka li ser wan dikefe ku fikr û felsefê azad dixwazin jiyan bikin, muhamîn rabin, gel rabin, di hundirî Ewropa de gel rabin azadiya Rêber Apo bixwazin.